سەدەمێ سەرەکە و سویدی دەف ji bêalîbûna xwe li hember şer û bihevçorên cîhanê berdin û bixwazin tevlî NATO bin, tirsa ji kesekî mîna serokê Rûsî Vladimir Putin. پشتوانی بۆ ئەندامەتیە ناتۆ gelek bilind bûye di navxeraya giştî da. Piranî piştevaniyên Swîdêne bikefte NATO da. Ev e ji ber rewşa têkçû ye, çiko bi rastî niha xelek ji rejima Rûsî ditirsin, em dibînin gef li ser welatên neendamên NATO heye. Ev encamê pêdaçûna komisyoneka Perlemanê Swîdê bû bi ser ewlehiya niştîmanî de. Komisyonê pêşniyaz kiribû ku bêyî NATO welatê wan ne ewleye. Demekê dirêj derbas bû heta min biryar kir ji ber ku em bêalîne û divêt bêalî bin. Lê dawiyê de ez bar dikem ku NATO bijara herî baş e ji ber ku bariya kesê Putina ye. Berî şerê Rûsya li dijî Ukrayna baweriya Swîdiyan berovajî bû. Lê bi awayekî dramatîk ew bawerî li hember NATO hat guhertin. Li gora rawergirtineka nêvendê pîyo yê lêkolînan li Washington li destpêka meha 4 Nîsanê, du mehan piştî destpêkirina wî şerî, 84 ji sedê ji xelkê Swîdê nêrînên erênî li hember NATO hebûn. Ez hinekî bitirsim. Wê çi be ger Rusya hat vir? Wê çi biqewime? Li Swêdê me tiştek mezin nîne pêşkêşê NATOyê bikin. Ewca ez ne ewleme û ne pişrastim. Ka wê çawa bi dawî were. Ew mîna pêkanîna hevaltiye. Zêdeyî wê jî Swêd bêy ku bibe endam pir nêzik wê ye. Navendên lêkolînan li Stockholmê wê rastiyê piştras dikin ku zû de hikûmeta Swîdê bi praktîk layengiriyê dişerî de dike û niha pêtiviya Swîdiyan bi hindê ye yasayên NATO wana jî vegirin. Ji xwe hevkariyekê me ya berfir bi welatê NATO re heye û em beşdarî gelek rahênanan bûne û niha jî di plansaziyê de ne. Me çek jî daye Ukraynayê. Ji ber vê têgihiştinek heye ku me layengiriya xwe hilbijartiye. Lewan ji bilî garantiyên ewlehiyê yên NATOyê her tiştî me heye. Ji ber vê yekê em di rewşek metirsîdar de ne. Ew rewşa metirsîdar dê dirêj be û Swîdî jî dê bêhîvî bin eger Tirkiya yek ji sih welatên endamên vê hevbendiya berrevaniyê li civîna bilinda NATO li Madrîdê li rojên dahatî li ser helwestê xwe mikur hat û daxwaza Swîdê ji bo endametiyê vîto kir. Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka.